داخویانێک ji bo raya giştî bi navê Meclisa Malbatên Şehîdan a Hesekê di dema ku zarokên me bê xwîna xwe ya pak destanên herî mezin ên lêhengî û fedayetê ji bo parastina rûmet û hebûna dinivîsînin. û dê demekê de ku em herî zêde hewcetî yekrêziyê û yekxistina gotara netewî ne kanala Ava TV ku ji Başûrê Kurdistanê wêşanê dike û bi tevgereke neyînî rûyê rêber û îkona navnetewiyê Abdullah Öcalan dê dema weşînê de girt. Em wek Meclisa Malbatê Şehîdan vê kiryarê ne tenê wekî xeletiyekê ragihandinê lê belê em wiha dibînin û dinirxînin ev êrişeke eşkere ye lê ser sembolên netewî û têkoşînên ku bi nûnetiya daxwazên bê milyonên mirovî dikin. Azadî û ax û mirovay canê xwe dane. Beşdarîbûneke gumanbar e di polîtîkeyên înkarê de yên ku hêzên dijminê gelek Kurd bi mebesta têkankirina nasname û şikandina vîna wî dimeşînin. Hewldana veşartina wêneya rêberetî hewldaneke bêçare ye ji bo têkbirina hafîstiya kolektîv a Kurdî. Ev yek bi zelalî nîşan dide ku ev kenal ne di xizmeta berjewendiyên netewî lê belê hewl dide fitneyê biçîne û bibe amûra daxwazên dagirkeran.